Slavê var baş van hevî derim herkes baş e. Çend û çend ku me amade kirine dixwazim ji wara pêşkêş bikim. İddiayên ciddî hene. Daxuyaniyên gelekî baş û êrênî hene. Dixwazim bu were parve bikim. Hevan no. Daw çi ye? Mesele çi ye? Binêrin. Îro min ji wara manşetekî çi wa amade kiriye. Wekîlê me agiriyê Sirri Sakik bi xwe hemşeriyê min e ji Mûşiyê dibêje hevdîtina di navbera komisyon İmraliye de Rezdar Abdullah Öcalan de dibê were eşkere kirin. Ev yek ya din jî Mehmet Metîner iddia dike ku Tayyip Erdoğan ji naskirina statûya Rojavayê Kurdistanê re vekiriye. Qet nebe wî aciz nake. Nabêje illah dibê pêk were lê eger statûya Rojavayê Kurdistanê were naskirin di qeda navnetewî de Tayyip Erdoğan jê ne aciz e. Rast e ka em binêrin. İnşallah baş e. Em hêvî dikin ku rast be nûçe. Em hema bidomînin em binêrin çawa hatiye gotin naveroka nûçê de çi heye. Ya di derbarê Yekîtiya Kurdan de jî heye. Rêzdar Mesûd Barzanî civîn pêkaniye bi PDK Sûriye re wekî din İlham Ahmed besa Yekîtiya Kurdan dike gelek nûçe hene îro. İlham Ahmed daxuyanî daye malpereke bi Tirkî ya Kurdan. Nivîsek me jî heye di derbarê Kurdî de. Îro ji kerema xwe re wext tune em zêde şîrove bikin, em hema dest pê bikin. Yek qesede û koalîsyonê li dêre zorê operasyon pêkanîn em hema daynin ser ekranê. Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê û hevpeymaniya navnetewî koalîsyon jê re dibêjin li gundewarê dêre zorê operasyonekî ewlehiyê ya hevpar pêkanîn endamekî Daişê hat girtin di vê operasyonê de. Qesedê bi piştgiriya esmanî û bejahî ya koalîsyonê li gundewarê Rojhilatê dêre zorê operasyonekî berfireh li dar xistin. Hem jî bi hewayê ve ji helîkopteran. Hat diyarkirin ku di operasyonê de du malên li taxa Zelzeleyê ya li gundewarên gundê Meratê ji xwe re kirine hedef armanc hêzên leşkerî ji helîkopteran daketine ser malan. Operasyon gelekî wisa hinekî berfireh e. Endamekî Daişê hatiye girtin, gelek endamên Daişê jî reviyan e, xwedanê wenda kirin. Çavkaniyê diyar kir ku di encama wê operasyonê de endamê Daişî bi navê Sedîq Yusuf Elzuxêr hatiye desteserkirin. Li gorî agahiyan Qesedê beriya operasyonê li ser liv û tevgerên wî zanyarî bi dest xistine. Gomanbarekî din heye. Lê bi dest neketiya reviyaye. Ew ê demekî nêz de were girtin. Aynî çavkaniyê destnîşan kir ku operasyona daketina ji esmanan li dijî gomanbarekî din jî ew jî hatiye kirin. Lê belê ew kes di dem operasyonê de reviyaye yani filitiye ji ber destê Qesedê. Ber bi Rojavayê çemê Firatê ve çûye dibin kontrola hêzên hikûmeta veguhêz ya Sûriyê de ye. Eger bikeve destê wan ji xwe xilas dibe, azad dibe yani. Îro bültena me têr û tijî ez pir dixwazim heval heta dawî godar bikin ez hinek fikrê we jî merex dikim. Ka çil benda me ye. Yani vê nîvrê me bi berfirehî şîrove kir. Lê êdî vê êvarê ez şîrove hinek ji wara dihêlim. Hûn bi xwe şîrove bikin binivîsînin fikrê xwe. Hevano Mehmet Emin Pencevînî siyasetmedarê me xwedî tecrübe ê Başûrê Kurdistanê ku demekî dirêj e di hevdîtinên di navbera PKK û dewleta Tirkiye de bi xwe cih digire. Tekiliyê wê taybet hene hem bi hikûmeta Tirkiye re hem jî di vê pêvajoyê de weke navbenkar hûn dikarin bibînin. Di pêvajoyên beriya niha de jî Mehmet Emin Pencevînî navbenkarî kiribû siyasetmedarekî xwedî tecrübe ye. Bi Partiya Karkerê Kurdistanê re nêz ve di tekiliyê de ye. İja em binêrin ka mesele çi ye, daw çi ye, ew çi dibêje. Muhammed Emin Pencevînî eşkere kir ku hevdîtina şandeya komisyonê ya bi Abdullah Öcalan re 3 saetan dewam kiriye. Hevdîtin gelekî erênî derbas biye bi qasî ku wî agahî girtiye. Civîn gelekî baş erênî derbas biye hemî alî jê razî ne. Çi dewleta Tirkiye, çi ew şandeya ku çûye İmraliyê, çi jî Rêzdar Abdullah Öcalan bi xwe ji encama civînê razî ne. Mehmet Emin Pencevînî di derbarê naveroka peyama Abdullah Öcalan de teqez kir ku wî xwestiye ew mijarên ku behs kirine komisyon bibe parlamentoya Tirkiye. Guftûgoyan li ser bikin da ku biryara yasayî ji bo were stendin yan jî were derxistin. Yani Öcalan ji komisyonê xwestiye hemî tiştî ku ji wara dibêjim biçin di parlamentoya de bînin ziman. Yani Öcalan ew her sî insanên li wê derê
AKP, MHP, DEM Parti şuara kiriye veke berdevik. Biçin senavim bağıfın. Yani Öcalan da meclisi de ve bağıfı. Dövü mani. Li ne direkt rast buraya vekilan. Ew tiştên ku hatine gotin û komîsyonê dane hebûdû divê hemû li parlamentoyê bêne nîqaşkirin parlamento biryara yasayî li ser bide. Ji ber ku tiştê dewletê heta niha kiriye tenê di gotinê de maye. Gava yekem ya pratîkî rê dane ku ew şandeya komîsyonê biçe îmraliyê Rêzer Abdullah Öcalan ra hevdîtinê çê bike. Gava yekem ku dewleta Tirkiyê avêtî ev e. Wekî dir heta niha şuna xwe de rûniştiye. Pencîvînî da zanîn ku eger Tirkiye çareseriya pirsgirêka Kurdan û demokrasiyê û daxwazên PKK bi yasayî li parlamentoyê nede rûniştin, pêvajo bi ser nakeve. Eger bibe yasa, wê demê hincet namîne ji bo dirêjkirina şer. Helbesta PKK çawaye, Mehmed Emin Pencevînî di derbarê rewşa niha ya Partiya Karkerên Kurdistanê de eşkere kir, PKK li gorî biryara kongreya xwe ya 12 biryar daye heta ku êrişê wê nêkirin li hember dewleta Tirkiye şer nake. Yan jî di rewşa parastinê de ye, ne di rewşa êrişkirinê de ye. PKK di pozisyonekî wisa de ye vê gavê. Eger pirsgirêka Kurdan bi yasayê were çareserkirin, hebûna neteweya Kurd di destûra nû ya Tirkiye de were bicihkirin, tu hincetên PKK ên bikaranîna çekan namîne dibêje Mehmed Emin Pencevînî. Ev hevok ji bo min süper baş e hevalna. Ji bo we çawaye eger pirsgirêka Kurdan bi yasayê were çareserkirin, hebûna neteweya milletê Kurd di destûra bingehîn ya Tirkiyeyê de anayasa Tirkiyeyê de were bicihkirin, sedemê şer namîne. Pencevînî wekî din çi dibêje? Dewleta Tirkiye li pêşberî cotereyekî ye. Yani çerxerê, durrê. Ya ev ya ev. Yan divê mafê Kurdan qebûl bike û dest bi pêvajoya yasayî bike û dawî li xwînrijandinê bîne, yan jî eger tenê wekî taktîk vê pêvajoyê bikartîne, wê rewş wekî xwe bimîne, pirsgirêka hêy kûrtir bibîne. Hêvî ew e ku AKP, MHP vê pêvajoyê weke taktîk bikar neynin li hember Kurdan. Erê wellahî. Yani ez dibêjim qey yani Öcalan ve hêrs be. Hûn çawa fehm dikin fehm bikin hevana. Niha em warin ser meseleya îddiaya ku dibêje Tayyip Erdoğan ji statûya Rojavayê Kurdistanê ne aciz e. Kan binirin daw çi ye. Dawa ev e. Erdoğan statûya Rojavayê Kurdistanê qebûl dike. Kî dibêje? Mehmed Metiner. Mehmed Metiner kî ye? Alîkarê serokê giştî yê partiya HDP bû. Ez bawer dikim HDP bû wê demê. Fiq nake. Yani yek ji partiyên me ê Bakurê Kurdistanê. Tam naybîra min kîjan partî bû? Lê alîkarê serokê giştî bû. Kengê beriya ku tevlî AKP be. Başê îstîfa kir çû ket nava AKP aniha çend deman bû wekîlê AKP. Beriya ku tevlî partiyên me ê Bakurê bibe yani HDP yani ji HEP bû ji partiya Saadetê dihat. Yani li keleka Erbakan bû. Misala. Wekî şêwirmendî wî dixebitî ji Adîyamanê ye, Kurd e, hema mîna min û we kurmancî dizane, me jî hevdîtî û aniha jî pir dixwaze ev mesele çareser bibe. Pir dixwaze çareser bibe. Yani însanekî hinek ji dil xuya dike. Zemanekî li dijî Dem Partiyê heqeten gotinên heqaretwarî kir. Lê ne mesele. Ji bo xatirê pêvajoya Mişev dengê xwe nakin jê re, Mehmed Metiner rojnamevanî kir demekî dirêj. Niha em goh bidin gotinê wî. Ya mihîm ew e hevanda. Digo em êriş nekin îşev. Em îşev êriş nakin, em tu carî êriş nakin. Em tenê rastiyê dibêjin. Mehmed Emin Metiner Kurdekî ji Samsûrê ye, ji Adîyamanê ye, mîna min û we kurmancî dizane, niha nava AKP'de cih digire. Qasî ku ew behs dike pir ji dil dixwaze ev pêvajo çareser bibe. Yani pêvajo çareser bibe wextê dibêjim, yani dawa Kurd çareser bibe. Mafê Kurdan were naskirin.
kaz gotinî wî jwara bixunim paşê jî sirri sakik heye ka çi dibêje. Parlamenterê berê AKP Mehmet Metîner diyar kir ku eger qesede li Sûriyê tevlî artêşê bibe entegrasyon pêk were wê ji bo Tirkiye êdî nebe gef. Metîner got bila herkes zanibe ku Tirkiye ya bi seroketiya Tayyip Erdogan bi tu awayî ji statûya Kurdan ya li Sûriyê aciz nabe. Tam berova jî bawer dike ku divê Kurd bibin xwedî statû. Hat fehm kirin? Mehmet Metîner iddia dike ku Erdogan bi tu awayî ji statûya Kurdan ya li Sûriyê aciz nabe. Tam berova jî bawer dike ku divê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bibin xwedî statû. Amin inşallah. Mehmet Metîner dibêje hevdîtina li İmraliyê gelekî erênî derbasbiye bi qasî ku wî bihîstiye. İnşallah em ê pêvajoya çareseriyê serkeftî bi dawî bikin. Em ê aştiyekî adîlane bi rûmet ku herkes jî qezenç bike pêk bînin. Pêwîstî pênîne ku em detayên axaftinê li İmraliyê bizanibin jî. Ya esas pêkhatina armancê ye. Hevdîtinekî erênî pêkhatiye ew qas ya mühim ew e. İnşallah piştî danîna çekan ve yasayên vegerê bêne amade kirin. Pêvajoyekê aştiyê ya topkekûn were amade kirin. Piştî ku çek ji metirsîbûnê derketin em ê bi hemleyên xurt ên demokratîk Tirkiyeyeke nû ava bikin. Waxtî ku çek ji dewrê derkevin dibe em ê bi hemleyên xurt ên nû em ê demokrasiyê xebatên ji bo pêkanîna demokrasî bidin dest pê kirin. Vaya ez dibêjim di şikê de me hinekî taktik e. Dewleta Tirkiye îro Devlet Bahçeli, Tayyip Erdoğan, Metîner û wana hemî ne demokrasiyê dixwazin ne jî kapasiteya wan û exlaqê wan dest dide ku demokrasiyê pêk bînin. Yani baweriya min tune ye. Di vê pêvajoyê de em ji qas pêşkevin ji bo fayda me hem tişt hene lê kapasiteya van însanan têrê nake ji bo demokrasiyê pêk bînin. Demokrasî kültûr e kültûr. Yani ne girêdayî biryarê ye hevan. Tu nikarî biryar bidî tu bijî ez jî îro şûm ve dibim demokrat. Wisa ne. Di dilê te de şiddet hebe tu şiddetxwaz bî tu tim şiddetê pêkitînî. Tu diktatör bî diktatörî. Ji diktatûrekî demokrat dernakeve. Demokrasî çand e, kültûr e. Yek jî bi 5 sala 10 sala pêk naye. Ev girêdayî 5 salan, 7 salan perwerdehî ye. Yani civak divê demokratîze bibe. Kültûrekî ye. Ez ji we re bêjim Tayyip Erdoğan bînin bikin serokê Fransayê yan jî yê Almanyayê. Milletê Almanyayê di 2 saata da vî camerî davêje derve dibe herî şîxeya kîla. Yani kimyaya Tayyip Erdoğan wî Almanyayê hev nagire. Yani bifikirin Tayyip Erdoğan were bibe serokê Swêdê, Norvêcê. Ma mümkün e. Bi aynî awayî tu serokê Norvêcî mesela nizam kî ye jî. Qet nemîhim e ji ber ku tim diguherin demokrasî li wê derê ye. Serokê Swîsrê jî ez nas nakim hevan. Hakikaten ha. Ne mesele çünkü derdê me ne bûyîraye. Camerêkî ye mîna me çi karê xwe tê mala xwe meaşê xwe digire. Yani îsal heye sala pêşiya me tune ye. Tu îro serokê Konfederasyona Swîsrê bibe bixe ser rêveberiya hikûmeta AKP ya li Tirkiye hem mêrek dîn dibe hem jî civaka Tirkiye viya qebûl nakin. Yani hat fehm kirin. Demokrasî ne girêdayî biryara însan e. Kültûr e. Adet e. Çand e. Mere de hebe heye. Ev jî ancak bi zeman re çêdibe. Genê te divê biguhere. Gen. Here rojata navîn demokrasiyê bide pêkanîn. De here. 5 sala da 10 sala da perwerdî bide pêkanîn. Ne mümkün e. Nikarî ya. Nayê em warin ser gotinê Mehmet Metîner ku îdia dike ku Tayyip Erdoğan ji statûya Rojavayê Kurdistanê ne aciz e. We bawer kir hevan. Ez paşê têm. Mesajê xwe binivîsîne. Dibêje yani piştî ku çek ji metirsîbûnê derketin yani êdî nebe gef em ê bi hemleyên xurt em ê xebatên ji bo demokrasî bidin destpêkirin li temamê Tirkiye. Yani Tirkiyeyeke nû ava bikin. Metîner li ser şert û mercên danîna çekan yên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jî got PKK berê ji bo Tirkiye tehdît bû. Gef bû. Îro dibêje ew ê çekan dayîne. Xwe fesih bike. Lewma
dema PKK xwe fesih bike çeka dayne ji bo Tirkiye nabe gev. Ez bawer nakim ku qesede baskê Sûriye yê PKK be. Yani jî tam wisa nabêje. Ez hevokayî bibêjim, nabêje baskê Sûriyeyê PKK'nın e. Dibêje ez bawer nakim ku qesede baskê Sûriyeyê PKK ji bo Tirkiye gefê pêk bîne. Yani madem ki PKK çek datîne xwe fesih bike ji olê radibe baskê wî li Sûriyê qesede ew jî nebe tehdît li ser dewleta Tirkiye. Duê manê da dibêje yani. Dixwaze hinekî atmosferê nerm bike. Ji xwe Mazlûm Ebdî wextê ku dopêr bû derket got di Ajansa Mezopotamyayê de em li ser dewleta Tirkiye negefin, em nabin gev, niyeta me ya êrişkirinê jî tune bila Tirkiye netirse. Vê daxuyaniya Mazlûm Ebdî dengekî mezin veda. Di çapemeniya Tirkiye de cihê girtin. Hevalê me Ajansa Mezopotamyayê hinek aciz bûn ji ber ku dema behsa reportaja Mazlûm Ebdî dikin navê Mezopotamyayê bi kar neanî. Navê Ajansa Mezopotamyayê ev jî bêhurmetiyê li hember saziyekî Kurdan. Yani merov çavkaniyê nîşan bide. We got erê. Mesela Mehmet Metîner ev daxuyanî daye Rûdawê. Min ji were got negot nizanan ji were dibêjim. Ev reportajekî di Rûdawê de hatiye parvekirin. Eger dibêje pêvajo bi ser bikeve qesede bawekî xurt entegreyê rejîma Şamê bibe ji bo Tirkiyeyê dî nabe gev. Loma em qesedê bi serê xwe wekî gefekî nabînin. Eger qesede li gorî deklarasyona Öcalan a 27 Sibatê tev bigere çekan ji metirsiyê derbixe wekî tehdît bi kar neyne û bibe hevpeymaniya Tirkiye çawa ku li Kurdistana Iraqê dostê Tirkiyeyê baş e yani çawa ku Kurdistana Iraqê dostê Tirkiyeyê li Rojavayê Kurdistanê jî Tirkiye wê tu carî qesedê wekî gev nebîne. Yani li wê derê jî aynî away em ê Kurdistana Sûriyê wekî dost bibînin. Duê manê da dibêje. Tabii ew nabêje Kurdistana Sûriyê. Loma em qesedê bi serê xwe wekî gefekî dî em nabînin. Türkiye ji statûya Kurdan aciz nabe. Esas mesele divê derê de. Ji bo min mühîm e vaya. Gelo Mehmet Metîner bi Tayyip Erdogan re di nava diyalogekê nêz daye. Gelo lê godarî kiriye. û kîjan gotin û daxuyaniyên Tayyip Erdogan weke referans nîşan dide. Mehmet Metîner li ser statûya Kurdan wiha dibêje. Bila herkes zanibe ku Tirkiyeyê di serokatiya Erdogan de bi tu away ji statûya Kurdan ya li Sûriyê aciz nabe. Tam berova jî bawer dike ku divê Kurd li Sûriyê bibin xwedî statû. Çawa ku statûya Kurdan li Iraqê heye, ev statû ji bo Tirkiye çawa ku negefe, îro Kurdên Iraqê û Kurdên Tirkiye hikûmeta me ya bi serokatiya Tayyip Erdogan hevpeymanên can û cîgerin sibê dema PKK çekê xwe dayne qesede jî divê paradigmaya nû de tevlî rêveberiya Şamê bibe wê ji bo Tirkiye bibe hêzeke qezencê ji bo Tirkiye. Elbet em giringî didin wê yekê ku qesede bibêje helwesta wana dijminane li hember dewleta Tirkiye tune wê çê nebêj. Mazlûm Ebdî got. Helwesta me ya dijminane li hember Tirkiye tune tam berova jî Tirkiye êrişê me dike. Tirkiye welatê me dagir dike. Tirkiye Efrîn Serêkaniyê girê spî dagir kiriye jê dernakeve. Tirkiye êrişê Rojava kiriye. Heta niha kengê qesede êrişê Tirkiye kiriye. Tiştekî wisa tune. Mehmet Metîner li ser yasayên vegerê jî got ez hema gotina Mehmet Metîner bi dawî dikim têm ser gotinên din gelek nûçe hene. Ez hema vêya ser mesela ew jî bibêjim hevanno. Hêzên gerîla di kîjan şertan de dikarin vegerin Bakurê Kurdistanê Tirkiye. Komîsyonê xebatê xwe qedand e. Tamam mı? Niha di qonaxa raportkirinê de ye. Civîna dawî çêdibe yekê mehê piştî wî ew ê bibin bikin rapor û bibin meclisê. Em ê rojên pêş me de bibînin ka çi yasa ji parlamentoyê derdikevin. Dibêje li gorî fikra min a şexsî divê bingeheke yasayî were avakirin ku çiya bi temamî gav bi gav were valakirin. Herkes vegere mala xwe ya li Tirkiye. Divê kes li derve nemîne.
en mecbur manele derve Türkiye bijin dve vegerin. Dve yen de girtigi hande de zindanan de jî gav bi gav bene berdan. Dve em aştiyeke mezin ava bikin. Ez bawer dikim ku divê bingeheke hukukî were ava kirin, divê em vê pirsgirêkê bi wêrekî ji kokê ve çareser bikin û aştiyeke mezin ava bikin. Divê em hembêzkirineke mezin pêk bînin, divê mijarê de em bi sebir tev bigerin. Pêkanîna wê a baweyekî gav bi gav gelekî giring e. Dema civak bibîne ku pirsgirêk divê atmosfera baweriyê de çareser dibe, wê ji gavên paşê jî şikêneke. Vaya gotina mina nîvroyê ye, em jî divê qenaetê dane ku divê bawerî çêbibe. Yani em di kîjan şertan de dikarin bawerî bi gotinê Tayyip Erdogan bînin, pêşî divê kirinên xwe ên qirêj, ên pîs, ê ku zirar daye Kurdan wana qebûl bike û jê poşmaniya xwe beyan bike. Wextê ku poşmaniya xwe beyan bike û niyeta xwe ya başî ji bo pêşerojê beyan bike, temam e. Ev yek, ya din jî Rêzdar Sirri Sakik, ew jî li ser manşetê ye bila bimîne. Sirri Sakik çi xwest? Wekîlê me Agriyê ye, bi salan wekîlê me Mûşê bû. Ew jî dibêje bila hevdîtinê li İmraliyê di navbera endamê Komîsyonê û Abdullah Öcalan de werin eşkere kirin. Yani wekîlê Dem Partiyê yê Agrê Sirri Sakik got hem Abdullah Öcalan bixwe hem parlamento hem em wekî millet me tim xwestiye xebatên ji bo aştiyê şeffaf bin û ji gel re vekirî bin. Lê ev helwesta komîsyonê ku hevdîtinê li İmraliyê vedişêre şik û gomanê dixe ser hin aliyan. Peyama Sakik ya di Twitterê de aynen bi vî şeklî ye. Paşê axaftinekî wî heye dixwazim bu ara parve bikim, axaftinekî pir bi tesîr e li meclîsê kir di vê komîsyona bütçe. Mesela ana dewleta Tirkiye bütçe veqetandiye sedî 11 çi ye tiştekî wisa dîsa di şerê li hember Kurdan de bütçe veqetandiye. Mesele ne ye? Sirri Sakik divê derê de behsa Selahattin Demirtaş Figen Yüksek da berdana wan dike. Çûyîn û hatina li cem Selahattin Demirtaş ji Amedê merû çawa çi heta Edirne ew zulm ew îşkenceya malbatê ku dikişîne di rêwîtiya çûyîn hatinê de behsa wê yekê dike. Ya acayip işkenceye çûyîn û hatina li cem Selahattin Demirtaş. Yani cer Edirne li ku Amed li ku tam berûva jî 1500 kilometre hûn bêjin. Ez wisa dibêjim ama heye. Peyama Sirri Sakik ya li ser hesabê wî X'ê aynen bi vî şeklî hevanno. Komîsyon li İmraliyê bi birêz Abdullah Öcalan re civiya lê tê gotin ku qeydên civînê nayêne weşandin. Lê divê em zanibin ji roja yekem ya pêvajoyê ve hem parlamento hem birêz Abdullah Öcalan hem jî gelê Tirkiye daxwaz kirine ku ev pêvajo bawekî zelal bimeşe. Aştî ne li pişt deriyên girtî lê bawekî eşkere bi rastî li ber çavên gel ancak dikare geş bibe mezin bibe pêk were. Ve şartina qeydan gomanan zêde dike. Eşkerekirina wan baweriyê xurt dike. Ji bo berjewendiya milletê me, ji bo selametiya pêvajoyê divê qeydên civînê werin eşkerekirin û ji çapemeniyê re werin eşkerekirin û weşandin, dibêje Sirri Sakik hevanna. Ev yek binêrin. Ev jî axaftina wî ya li meclîsê ye, ez bi were heme parve bikim, hevalên ku Tirkî zanin wê pir xweş jê fehm bikin. 300 gündür içeride. Kızı, çocukları, ailesi tam Sayın Bakan, bakın sevgili Demirtaş tam 3300 gündür içeride. Kızı, çocukları, ailesi tam totalde 475 hafta 950 gün kayıtsız şartsız bütün kayıtlarda var. Her hafta görüşe giderler. Diyarbakır'dan Edirne'ye giderler. Ve toplam ne kadar biliyor musun? 3400 kilometrelik yol, totalde 1.600.000 kilometre yol gidip geliyorlar bunlar bu süre içerisinde. Ve yolda kazalar geçirdiler, annesi babası ölümden döndü. Şimdi bir empati yapalım
Allah rızası için siz, biz hepimiz Edirne'den alıp Şırnak'a götürseler ailemizin günahı ne? Çoluk çocuğumuzun günahı ne? Biz sizden dönüp diyoruz ki ya bu ülkede yargı varsa, Anayasa Mahkemesi'nin kararları var, bırakın diyor ama bu kararlar hayat bulmuyor. Taraf olduğunuz uluslararası sözleşmeler var, bunları hayata geçirmiyorsunuz. Ahim geçirin diyor. Bakın ben 1994'te tutuklandık. DEP davasında bir kısmımız tahliye olduk, bir kısmı arkadaşımız içeride kaldılar. Dönemin Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bizi aradı. Dedi ki Ahim'in kararlarını hayata geçiriyoruz. Arkadaşlar serbest 2004 yılında. Bakın o dönem sizin iyi döneminizdi ve o kararları hayata geçirdiler. O dönem uluslararası sözleşmelere harfiyen uyuluyordu. Bugün neden uymuyorsunuz? Size bu kadar. Hadi önemli bir süreçten geçiyorsunuz. Bizimle barışacağınızı söylüyorsunuz. Kürtlerle yeniden bir toplumsal sözleşmeyi imzalayacağız diyorsunuz. Ama Türklerin sevdiği Selahattin Demirtaş'ı Figen Yüksekdağları hala içeride tutuyorsunuz. Vallahi bu da bizim kırmızı çizgilerimiz. Haksızlık etmeyin. Bu arkadaşlarımız sadece siyaset yaptılar. Bunların şiddetten hiçbir bağları olmadı. Selçuk Mızraklı, bir hekim, bir belediye başkanı, bir milletvekili cezasını bitirmiş. Ama sizin infaz kurullarınız, siz örgütten ayrıldınız mı? Ya bir hekimin ne örgütü olabilir? Bir belediye başkanının ne örgütü olabilir? Bir milletvekilinin ne örgütü olabilir ya? Örgütümüz Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Belediyelerdir, halkımızdır. Bir an önce bu haksızlıklara son verin. Bakın arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğu bunları seslendirdiler. Şu infaz yasası o kadar büyük haksızlık. Son bitireyim. Başa. Bi vî şeklî hevanna sırrı sakık hema ez bi deqeyekî wisa bêjim sırrı sakık behsa Selahattin Demirtaş û hevalî wî girtî dike biryara dadgeha mafê mirovaniya Ewropa heye dibêje Selahattin Demirtaş û kesên din acîlen serbest werin berdan ji ber meseleyên siyasî hepsê dane ev nayê qebûl kirin. Dibe de dewra me de jî wextê ku em wekîl bûn em di hepsê de bûn dîsa dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê biryar dabû ku em werin berdan Tayyip Erdoğan xwest talîmat da ku em werin berdan biryarên dadiya mafê mirovan werin bicîhanîn çima wî çaxê derheqê me de ew biryar da xweş bû baş bû dibe em dixwazin aynî biryar ji bo Selahattin Demirtaş û hevalên wî jî were dayîn ew jî werin berdan çûn hatina zîndanê işkenceye bi tena serê xwe Selçuk Mızraklı bixwe doktor e dibe li derve be însanan tedavî bike ser karê xwe be heyf e gunê ye sûç e însanekî doktorekî mirov di hepsê de bêle tu sûçekî wî tune ye tenê sûçî wî heye şaredariya Amedê kiriye ber AKP re biye raqîb sırrı sakık pir xweş e xifî mala te ava saet xweş mamoste em bidomînin hevanna em nacî bidin İlham Ahmet Wezîra Karêder ve a Rojavayê Kurdistanê a Rêveberiya Xweser ka ew çi dibêje eger pergala hikûmetê hebiya İlham Ahmet dibû Wezîra Karêder ve a Rêveberiya Xweser em hema pêk bînin ez İlham Ahmet bînim ser ekranê çi bikim rast dibêjin ez wî jî bînim ser ekranê lê di ku derê de bû ajansa Mezopotamyayê de bû mij ku derê girt fiq nake ez ji evê bigirim fiq nake hevanna ez dixwazim hûn fotoğrafê wezîra me ya Karêder ve a Rojava bibînin bigirin bila dünya alem bibîne ku wezîrên me jî bedewin wî rojê min fotoğrafê wezîrek Rûs parve kiribû wezîr nebû berdevkê hikûmetê bû îja me got ê me jî bila wisa bin xwedê süper in hevalê me jî ez ana vîya parve bikim
Em pot neşkinin. Vakti ku merû basa bedeviya karşı cins dike hevalê me hinek dikevin evê. Hevanno. Ez vê bînim. Tamam. Bila İlham Ahmed li ser ekranê be. Hevseroka Dairêya Tekiliyên Derveya Bakur Rojhilatê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê İlham Ahmed got em wekî Kurdên Rojavayê Kurdistanê di mijara çareseriyê de bi biryarin ku li hevatinekî pêk bînin. İlham Ahmedê got divê serdema dîrokî de wekî Kurdên li Rojavayê Kurdistanê û hemû gelên li Siriyê ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd û demokratîkkirina Sûriyê me projeyeke zelal û berfireh heye. Wekî ku ji destpêkê ve ye em ji vê projeya xwe bawer dikin di aynî demê de niha tu hewlên me yên çareseriyê li dijî Tirkiye çi dibêje? Tu hewlên me yên çareseriyê ne li dijî Tirkiye ne? Na. Di heman demê de aniha jî tu hewlên me li dijî dewleta Tirkiye tune ama hevok şaş hatiye nivîsandin. Çima şaş hatiye nivîsandin ji were bêjim? Ji ber ku İlham Ahmed Kurdî daxife malperekî me a Tirkî ji gotinî wê Kurdî girtiye şaş wergerandiye ji axaftina Tirkî jî cardin wergerandina Kurdî û ew jî giştiye berdestê me. Awisa dibe. Awisa dibe. Merû İlham Ahmed axaftina wî Kurdî diweşîne hevan no awisa nabe. Yani dibêje aniha tu hewlên me yên çareseriyê ne li dijî Tirkiye ne li gel rêveberiya Şamê ya demkî pêvajoya leşkerî û entegrasyona siyasî berdewam dike. Tekildarê vê mijarê em nêzîkê lehevkirinekê girîngin lêbelê müzakereya hûrgulî detayan berdewam dike vê gavê. İlham Ahmed piştre jî balkişand ser lezgînî acîliyeta mijarên vegera koçberên Sûriyê ên li Tirkiye û vekirina deriyên sînor destnîşan kir ku rêveberiya Rojavayê Kurdistanê ji bo vekirina deriyê Nisêbîn Qamişlo li gel Enqerê hevdîtinan birêve dibe. Ew di vê mijarê de bi biryarin. Ev mijarekî mühîm e hevanno wî rojê ji rêveberiya Şamê, rêveberiya hikûmeta Şamê îdia kiribû ku heta Şam desthilatdariya deriyên sînor bi dest nexe, heta ku peymana dehê adarê pêk neyê, heta ku sazî û dezgehên Rojavayê Kurdistanê tevlî hikûmetê nebin, tu dewletekî Tirkiye, Iraq deriyê sînora ve nakin. Em jî dibêjin em hêvî dikin ku di encama hevdîtinên Rojava û Tirkiyeyê ev deriyê Qamişlo vebe. Qamişlo Nisêbîn. Eger vebe ticaret geş be milletê me ê Bakur û Rojava nava hev de ticaretê bikin pir xweş dibe. Acayîb pêşketinekî çê dibe. Dibêje êdî hemû hêzên Kurd di wê baweriyê de ne ku di vê derfetên ku di vê pêvajoya dîrokî de derketine holê em midî jê sûd fayde bibînin. Êdî dem hatiye ku hemû hêzên Kurdistanî îradeyekê yekbûyî ava bikin. Behsa yeketiya netewî nava Kurdan dike. Ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd, demokratîkkirina rojhilata navîn, erk wezîfe em berpirsiyariyê xwe bînin cih. Wezîfa me hinekî giran e, wezîfa me hinekî giran e, demokratîkkirina rojhilata navîn îşê 10 salan û 20 salan nine. Yani ya baş em planên xwe ên dema kin, dema navîn û dema dirêj dayne pêşê xwe. Planên dema kin avakirina yeketiya netewî ya nava Kurdan. Planên dema navîn avakirina Kurdistanekî êdî û çawa fehm dikin û dema dirêj demokratîkkirina rojhilata navîn. Yani ez bi Musa pênasê dikim. Rêzdar Mesûd Barzanî bi PDK Sûriye re civiya. Em binêrin wan çi kiriye, dewt çi ye, mesele çi ye. Paşê jî ez ê nivîsekî bu re parve bikim hevanna. Awsa. Mesûd Barzanî li Pîr Mamê bi şandeyekê Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye re civiya. Baregeha Barzanî li ser civînê daxuyaniyekî belav kir, got Serok Barzanî li Pîr Mamê
sekreter endamên Ofîsa Siyasî Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye pêşwazî kiriye di civînê de rewşa siyasî pêşhatên dawî yên li Sûriyê danûstandin bîr û ramanê xwe dane hevûdû agahî parvekirine ji hevra di hevdîtinê de teqezî li ser girîngiya yekrêzî yeketî li hevkirina danavera partiyên Kurdan ên Sûriyê de hatiye kirin tiştekî pir baş e. Balaveleyê Rêzdar Mesûd Barzanî behsa yeketiya netîwî dike. İlham Ahmed Wezîra Karêder ve a Rojavayê Kurdistanê behsa yeketiya Kurdan dike. Di beşekê dinya civînê de behsa girîngiya şêwaza diyalogû li hevkirina danavera partiyên Kurdan de û hikûmeta Sûriyê de hatiye kirin. Hevan no. Ez anha nivîsekî xwe parve dikim bu were. Nivîs min nîsal nenivîsandiye, me berê nivîsandibû. Ez dixwazim em bi hevra lê godar bikin. Siyasetmedarên Kurd gunehkar in. Hûn amade ne hevan no. Kurdî ne tenê ziman e. Berhemeke dîrokî ye, kîtabe ye, xezîne ye. Di xwe de rêça zemanê berê dihewîne. Me ew ji nifşa kevin wekî yadîgar dewr girt. Li ser me ferz e em wî bi hesasiyeta berhemeke dîrokî, nazikî teslîmê zarokê xwe bikin. Yêneke gunehkar e, sûjdar e li hember dîrokê. Mafê bikaranîna zimanê zikmakî yek ji wan prensîban e, tûbên zagonan, qanûnan nas nake. Ne tenê qedexekirin, nîqaşa wê jî ne exlaqî ye ne etîk e. Dema ku qanûn û yasa tenê derxistin, eger di wan de mantiq tune be, di nava civakê de ciyê xwe nebînin, ji wan re rêz nayê girtin. Berdêla wê çi dibe bila bibe, divê mirov hem di nava malbatê de hem di nava civakê de hem jî li cem saziyên fermî yên dewletê ku lê dijî zimanê xwe baweyekî xwezayî rojane bikar bîne û bide bikaranê. Wê rojê pisporekî zimanên rojhilata navîn hatibû zanîngeha Cenevreê. Camêr di konferansa xwe de hema bigire dikir hawar, dikir fîgan, digot li Bakurê Kurdistanê eger rewş wisa berdewam bike, polîtîkaya asîmilasyonê ya dewleta Tirkiye ve di hêla ziman de bi ser bikeve. Lewra Kurdî ji niha ve roj bi roj ber bi helandinê ve diçe. Di nava 20-25 salên pêş me de wê gencên me, ciwanên me xwe bi zimanê xwe Kurdî îfade nekin. Mesele gelekî ciddî ye. Em behsa rewşa îro ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dikin. Bala we kişandiye hevan no. Ew qas konferans, mîtîng, meş çê dibin. Çend rêveberên partiyê me ên legal, çend rêveberên saziyên sivîl bi Kurdî xîtabê girsê dikin. Hema bigire herkes Tirkiye şatafatlî ya şildin bildin tercih dike. Kes ranabe mikrofonê ji destê wan nagire nabêje yahu arkadaş ev millet Kurd e, Kurd. Tu yan Kurdî bi axivî li vê derê yan jî keremke vê propagandaya xwe bigire biçe Kastamonû, Kütahyayê, Aydinê, İzmirê li wan deran bi axivî vê Tirkiya xwe. Di medya civakî de Kurdî gelekî tê kêm tê bikaranîn. Hin derdorên ku xwewekî netewperwer didin naskirin jî hemû nivîsên xwe Tirkî dinivîsînin. Hinekî wan ji bo edebiyata Tirkî dewlemendtir bikin, diçin vir da wê da gotinên xerîb, erebî, latînî, farsî tînin bi hev ve pîne dikin, di nava Tirkî de dihûne û jê re dibêjin edebiyat. Ya hûn çi dixwazin ji zimanê xelkê? Em di sed sala 21 de ne. Kurd, Kurdî ji bîr dikin. Roj bi roj ji xezîneya xwe ji diyariya bav û kalan bê par dimînin. Heta mirov mafê xwe li gel her berdêlî di praktîkê de bikar neyne, tu otorîte, tu desthilatdarî, tu hikûmet vê yekê li ser tepsiyekê zêrin diyarê mirova nake. Qedexeya Kurdî çi qas şerma dewleta Tirkiye be, ew qas jî şerma wan Kurdan e yên ku ji vê hişmendiyê bê parin. Yên ku zimanê xwe bikar nayînin. Yên heyranên Tirkî û erebî ne.
ورن هەڤانۆ ئەم وێ خەزینەیە خۆ نەدن دزین نەڤێژن ناڤا لنگان ئەوێدی نەتەنێ خەزینەیە ئەو هەروەها بەرهەمێکێک کێبنارەیە وێ دە پاشڵا خۆدە بپارێزن تەسلیمێ زارۆکێن مە تەسلیمێ نفشێ نو بکن هەڤانۆ بڤی شکلی نویسا مەژی بداوی بوو ez vegerm cem we ji min ew qas ka hûn çi dibêjin hevanno ez dîsa ji wara bêjim ji kerema xwe re ji bîr nekin hem bibin enda û hem jî bibin abone vê kanala me bi pêş bixin dengê me Kurdî di nava malbatên Kurdistaniyan de bila bilind bibe tişta ku ji me tê ev e hûn rêj me re ve bikin em jî xizmetê bikin ji miletê me re bila dünya alem bibîse Kurdî çi qas xweş e hevanno ez hema nûçeyên deqê dawî dinêrim di hin ajansan de ez vedigerim cem we ka çi heye çi tune hevanno nûçeyên deqeya dawî hene li nêzîkê koşka spî êrişî hêzên ewlehiyê hatekirin kuştî û birîndar hene evaya nûçeyekê lezgînek ketî ajansan li nêzîkê koşka spî gule li hêzên ewlekariyê yên Amerîka hatin raşandin nûçegihanê bawer dikim kiye Diyar Kurd e nûçegihan Diyar Kurd li wê derê ye wî ragihandiye ku li nêzîkê koşka spî gule li nobedarên niştimanî yên Amerîka hatiye raşandin polîsan hemû rêyên herêmê li çûnû hatine girtine qala kuştina karmendekî hêzên ewlehiyê tê kirin gelek birîndar jî hene medyaya Amerîkayê behsa sê qurbaniyan dike yani sê kes hatine kuştin wekî nûçeyekê lezgîn anha belaviya da ajansan de berdevka koşka spî Karoline li ser bûyerê daxuyaniyekî da got koşka spî agahdar e bawekî çalak ve rewşê bişopîne rewşeke trajîk e ji bo me Donald Trump hatî agadar kirin hevanno anha ji herêmê nûçe hene ez dişopînim wekî deqeya dawî ka Euronews çi dibêje Reuters çi dibêje ez hema li wan jî dinêrim ev nûçeya lezgîn nûçeyekê din jî heye ez hema bora par vê bikim evanno ez hema viya bînim ser ekranê li Hong Kongê agir bi sîteyekî ket gelek mirî û birîndar hene ev sîteya mezin ez ana gelek fotoğrafa nîşanê we didim fotoğraf hatin ez ana nîşanê we didim ev çi şewatê vê şevê derketiye ya li Hong Kongê agir bi sîteyekî ket gelek mirî û birîndar hene asta pêncan de alarmekî hatiye vêxistin li herêma Taipei a Hong Kongê agir bi sîteyekê ji 8 avahiyan pêk dihat lêketiye di encamê de 36 kes mirin di 179 kes wendan e ez vê jî hema bînim ser ekranê ecayîb tiştin bana ecayîb tiştin li Hong Kongê agir bi sîteyekî ket anha hevanno 36 kes mirine ez vê bînim ser ekranê bila wisa xuya bike ev nûçeyên deqeya dawî li herêma Taipei'ye agir bi sîteyekî ketiye zêdetirê 1900 daîre hene di wan deran de mesela bifikirin de her daîrekî de 4 kes hebin dike 5000 însan belkî dike 10,000 însan agir bi ser skeleyên bambûyê yên ku ji bo nûkirina rûyê derve yê avahiyan hatibû danîn zû belabiye ev îskele ya li welatên Ewropayê îskele ji alüminyum çêdibe li wê derê ji darê bambû îskele ye ê wextê agir bi wan bambûyê bikeve ma disekine pir ecayîb ha rayedarên ewlehiyê eşkere kir ku agir gîştiye hemî bînayê hinek kes di wan bînayan de asê mane revebirê giştiyê Hong Kongê diyar kir ku di wê şewatê de 36 kes heta niha mirine 7 jê giranin 29 kes birîndarin wekî din 208 kes anha agahî ji wan nayê girtin li ku derê ne saxin mirîne kes nizane rayedaran ragihand ku di sîteyên li derdorê de însan ji wan hatine derxistin qadên giştî ji bo kuşiyîniyê herêmê şeva xalê derbas bikin hatine vêkirin
وکی دن اگر به همو دایره این سیته یکتیه زیادتری 140 وسایتین اگر و مراندنه زیادتری 800 کارمندین تندرستی ایک وارن اگر و مرینن هاتنه جیه بویره یا قصدش کی پرمزنه 140 وسایتین اگر کش هاتنه هرمه yani asta evi binirin hevanda asta şevatı binirin yani 2000 daire sedu şukhas 1900 daire pişti hevde salan cara avire de asta pencan de alarm te ilan kirin haysit karmendin tendürüsi jibu agır ve merandine çüneciye bu yere jibu karbın alikari bidin insana veki den Serokê Çînê çi shipping diyar kir ku ew ji ber şewatê gelekî dilgiranin tekoşîna li dijî vê şewatê ew ê bidome li gorî texmînan di vê sîtê de nêzîkî 4000 kes hene. Kes nûçeyekî de ji we re pêşkeş bikin nûçeyên deqeya dawî. 34 partiyên Rojavayê Kurdistanê êrişa li ser Elewiyan şermezar kirin. Civîna megekê bi dawî bû ji Sûriye heta Xezayê Rojev çibû. Ya megekê hûn zanin saziya herî bilind a Tirkiyeyê. Ew mehê carê dicivin her cara ku dicivin biryarên di derbarê Rojeva germ de digirin. Civîna megekî mühîm e. Piranî tevgerên askeriyê li hemberî Kurdan ji vê civînê derdiketin beriya niha hevan no. Ez civîna megekî ji we re bixwînim. Civîna dawiya salê ya lijneya ewlehiya Netewîya Tirkiye megekê bi dawî bû di daxuyaniya piştê civînê de hat gotin Türkiye'ya bê terör basa wê hate kirin di pêşeroja herêmê de ciyê terör û tundiyê tune ye. Dibin serokatiya Recep Tayyip Erdoğan de megekê civiya 2 saat û 15 deqe dewam kiriye. Di civînê de mijarên wekî qonaxa ku di pêvajoya Tirkiye bê terör de hatiye gihîştin em gihîştinê xebatên Komîsyona Piştgiriya Netewî hatine nîqaş kirin. Bûyerên li Sûriyê, li Sûdanê, agirbesta li Xezayê, şerê Rusya û Ukraynayê, arewşa dawiya pêvajoya aştiya di navbera Azerbaycan û Ermenistanê de hatine guftûgû kirin. Piştî civînê serokatiya ragihandinê ya Serokkomariya Tirkiye daxuyaniyek ji heft xalan eşkere kir. Çi ne? Binêrin. Xala yek operasyon û çalakiyên ku li navxwayî û derveyê welêt li dijî rêxistinên weke PKK, KCK, PYD, YPG, FETÖ, Daeş gefên li ser yeketiya netewî têne birêvebirin zanyarî hatin pêşxistin yani agahî hatiye brîfîng hatiye dayîn. Di çarçoveya armanca Tirkiye bê terör de xebatên piralî yên ji bo dawîkirina terorê bawekî tam û mayînde û xurtkirina yeketî û hevgirtina netewî hatine nixandin. Hat teqeskirin ku di paşeroja herêma me de cih bi tu awayî ji terör û tundiyê re tune ye. Sê kêfxweşiya ji ber pêşketinên cîranên me Sûriyê yên ji bo gihîştina meseleyekê navnetewî yani şara çûya Amerîkayê falan bêvan tevkariya li aramiya herêmê hatiye ziman. Türkiye wê piştgiriya xwe ya ji bo aramiyê refah ewlehiya hemû beşên gelê Sûriyê bidomîne. Agirbesta li Xezayê ku Türkiye yek ji mîmarên wê ye ji bo rawestandina komkujiya li herêmê xwedî giringiyekê jiyanî ye. Li gel vê yekê bangê Rêveberiya İsraîlê hatiye kirin ku divê demil dest dawî li êrişên xwe bîne. Wekî din pêşketinê li Sûdanê hatine nirxandin. Piştgiriya ji bo serwerî û yekparçeyî a xwevî welatî hatiye teyîd kirin. Bang li aktorên navnetewî hatiye kirin ku ji bo bi dawîkirina komkujiyên li dijî sivîlan rawestandina şer hevkariyê bikin. Di vê derê de Tirkiye di rû tevdîgere hevanno li Sûdanê rêxistinên ku êriş dikin rêxistinên tundre û yên îslamîstin rêxistinên êrişê ser xrîstiyanan dikin. Gundên ku ne bisilmanan. İnsanan direvînin fî de dixwazin. Di perwerdekirina van rêxistinên terorî de tiliya dewleta Tirkiye ye. Weke çeteyên li Sûriyê. Belkî jî qismekî wan çeteyên dewleta Tirkiye ne lê Tirkiye niha di rûtî dike.
Yani mahsus banklı civaka navdevleti dike bir biçim müdahale bikin. Tişteki usta tüne. Yani kes bila meneh kapine. Arawişa dawiya şer Rusya Ukrayna hatiye nirxandin li hember riska gurkirina şer giringiya lêgerina çareseriya dîplomatîk ew jî tiştekiye wekî din çarçoveya pêşketinên êrînî yên di navbera Azerbaycan Ermenistanê de derfetên hevkariya dualî heremî hatiye guftûgokirin. Vira de ji Tirkiye dirûye awayekî vekirî piştgirî dide Azerbaycanê Ermenistan li wê derê weke dijmin dibîne. Yani divan aliye da Türkiye hin ne nebiye medeni. Şerê navbera Ermenistan Azerbaycan çêbû Türkiye piştgirî da Azerbaycanê. Yani nijadperestî kir. Ya meru çewa nijadperestî dike ya. Ermenistan nüfusa wê de 2 milyon maye êdin jî we qirrewan anî an hajî piştgirî din Azerbaycanê ji bo qirrayiyê mayî bîne. Va ez van dorûtiya ez nikarim ragirim hevan no. Yani merov ji aynı nijadîne navê manê ku merov piştgirî bide hebû du. Wextê neheqî hebe neheqî heye. Yani niha Başûrê Kurdistanê rabe bê sebeb êrişê Sûriyaniyan bike yani em piştgirî bidin Başûriyan yani tiştekî wisa dibe. Yani jî li Bakur rabin êrişê ser gundên Sûriyaniyan û Asûriyan bikin ya jî Ermeniyan bikin em rabin piştgirî bidin Kurdan me tiştekî wisa dibe? Nabe. Dibe merov hinek medenî be. Hevan no. Ez li rewşa we dinêrim ve tiştek nivîsan ji min re. Ka hûn qet bûn abone. Ka hûn qet bûn endam. Na. Hûn nebûne endam, hûn nebûne abone. Ya rica ya. Her hebin. Deb xatirê we silav rêz dem baş hebanda.